Silav ji we re bînerên hêja. Îro Tevgera Azadiya Jinên Êzidî li baxçê Derê Geliyê Kersê, baxçê Serok Apo. Ez vir wê daxuyaniyekê din ew bernamê heştî Adarê di vê daxuyaniyê de wê ê diyarkirin. Di derbarî heştî Adarê Roja Cîhanî ya Têkoşîna Jinê û em bêjin asta azadiyê di Şingal di Şingal de ya jin çawa ye? Îro jin karin çawa xwe rêve bibin di Şingalê de? Taybet di derbarî van mijara de me pirsê xwe kin kerem kirin me re bin. Belê bînerê hêja em nêrînekê bigirin merhaba çawanî? Teça baş e halê te. Sax bî. Em heştî Adarê Roja Cîhanî ya Jina li we pîrozî dikin. Em jî heştî Adarê li we pîroz dikin. Ser çava hatin. Em heştî Adarê berî her tiştî serokatî pîroz dikin û jinê cîhanê hemokê. Em gelekî kêfxweş in. Heştî Adarê ji me re pîroz e, gelekî xweş e. Fikrê serokatî rastî nû me heştî Adarê me fîhm kir. Em gelekî kêfxweş in. Belê. Em bêjin jina di heştî Adarê karîn çi biguherînin. Taybet em bêjin Şingal de piştî heştî Adarê tê pîrozî kirin. Yanî her rojekê jin nava kar û xebat de ne. Ê rastî jin karê her şixulî bike, her tiştî bike. Ê rastî em gelekê heştî Adarê li jinê hemê pîroz dikin. Jin karê pîşa her tiştî bigire, karê silahê rake, karê pîşa dişmin bigire. Rastî Şingal jî noa tiştekî nê xweş dibîjin li nêv gunda silah hat gerî. Em gelekê rastî em nahêlin yekî wisa bikeve malên me de silaha ji mala jî derêxê. Rastî ne tiştekî xweş e bikevne mala silahê jin û keçika û çima silahê zan û çima tişta zanê ji fikrê jinê tirsin. Jin silahê rake pîşa dijmin bisekinê. Rastî jinê her dîsa pîşa dijmin girê. Bila zanibin ne fermana 2014 ye xwe jî re xirkin û baz bidin. Jin nû baz nade. Wê pîşa fermana sekinê, wê pîşa mêra sekinê. Wê ew jî kê rabin weke çawa mêr silahê rakin, jin jî kê silahê rakê. Keç û xortên me zav in pîşa hemû tiştî bigirê. Belê, em bêjin 38 ew fermana ke serê zîdya de hatî gelek tehde jinê bû. Îro jin divê çi bikin heta got rê di ber fermana bigirin û karibin xwe biparêzin. Ji ber wê rojê hêza jin nebû. Yanî jin nehate parastin. Jin rastî gelek tehdeyê hat. Rastî tiştê herî bi zehmet li jinê hate kirin. Jin heta niha li destê DAIŞ de ye, bi resîdekî difirotin. Tiştekî herî bi zehmet serê jinê anî. Rastî serê zilama jî anî lê ne weke jinê. Berî her tiştî destê xwe avîne jinê. Jin fikrê serokatî ji xwe re girtiye wê pîşe her tiştî sekinî û silahê rake. Bila bêne kuştin. Wextê em bikevne bila em bêne kuştin ne bikevne destê wan hovana de. Em ê li pîşa her tiştî sekin û em ê silahê rakin û keçi xortên me zehv in pîşa her tiştî bigirin jî. Belê. Saet xweş spas. Sax bî gela mamosta çawa hate. Ji bo raya giştî a demokratîk em bi ruhê Banga Aştî û Civaka Demokratîk Roja Jinên Kedkar a Cîhanî heştê Adarê li destpêkê de li Mîmarê Aştî û Rêhevalê Jinê lehengên serdema Jin Jiyan Azadî li Rêber Apo pîrozî dikin. Dîsa Roja Jinan a Cîhanî li tevahî jinên azadîxwaz û gelên berxwedêr pîrozî dikin. Dîroka tekoşîna jin bi destanên lehengiyan hatiye nivîsandin. Em di şexsê jinên ku di roja heştê Adarê de li hemberî neheqiyê serî hildaye, tevahî şehîdên şoreşa jinê, her wiha jinên ku di fermana heftê û çaran de li dijî tarîtiyê bûne ronahî bi bîr tînin û dibêjin, wê tekoşîna bi rûmet a mirovahiyê ku bi pêşengiya jinê têye honandin bi ser bikeve. Divê hemû mirovahiya azadîxwaz û jinên li dora felsefeya Jin Jiyan Azadî kom bûna a xwedî li keda Rêber Apo derkevin. Îro bi ruhê Banga Aştî û Civaka Demokratîk roja heştî Adarê pîrozî dikin. Em bang li tevahiya jinan dikin bila dakevine qadan û ji bo pêşî li qirkirina jin, civak, xwezayê bê girtin dengê xwe bilind bikin û ji bo avakirina Tekoşînekî hevpar destê xwe bidine hevdu. Li ser vê esasî bernameya heştî Adarê wiha ye. Wê li ser roja roja tekoşîna heştî Adarê semîner bêne dayîn. Wê serdana hêzên parastina hundirîn ên jin werine kirin. Wê şahî were lidarxistin. Bijî tekoşîna jin jiyan azadî, bijî serdema lehengiya jinê, bijî Rêber Apo, bijî ruhê heştî Adarê. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Serok Apo bêjî Serok Apo. Belê bînerê hêja em nêrîneka dî bigirin merhebe çawan in? Ser çawa baş. Hûn wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî ji bo heştî Adarê çi dibêjin û taybet mafê jin di Şingal de û di destûrê Iraqê de? Destpêkê em xêr hatina we dikin û ev dayikê li vir hadir jî bûyîn niha me daxuyaniya xwe jî li baxçê serokatî da ji xwe. Li ser fikr û felsefê serokatî em gihiştîne weke jinê Êzidî em gihiştîne vê astê heke em karibin Piştî wê fermana 2014 sê heşt 2014 heke em karibin xwe li ser lingê xwe bigirin, em karibin xwe bi rêxistin bikin. Her jineke îşa wê hebe em karibin xwe bigehîne wê jinê. Em heştê Adarê li hemû jinê cîhanê pîroz dikin. Kurd û Kurdistan hemû ji xwe îşa jina hemû yek e. Û em li serokatî jî pîrozî dikin heke em gihiştine vê astê em karibin heştê Adarê pîrozî bikin weke jinê Êzidî. Em îro li vê derê li vî baxçê serokatî em Gehiştînek em heştê Adarê li wî jî pîrozî dikin û ji xwe em ka em ev heşt yanzdeh sal e em xwe ser fikr û felsefê serokatî mesela bi rêxistinê dikin, bi zane dikin, em axa xwe ser axa xwe jiyanê dikin, em karibin axa xwe ew biparêzin. Em li ber hemû dijmina bisekinin ji xwe ka ne fikrê serokatî be niha me nikarî em li hemberî her dijminekî bisekinin çi dewleta Iraqê bê çi dewleta Tirk bê ji xwe pîlanê wan hemû li ser xelkê Şingalê li ser navenda Şingalê pîlanê wan li ser me muamirê wan li ser me dimeşîn bes hema em vî tiştî weke jinê Êzidî em qebûl nakin. Yek jî derbasî axa Şingal bibe, yek jî ez bijima ta ya beşa me bike tune, asayîşa me bike tune. Vê rêxistina jina û vî fikrê jinan nikaribe bike tune. Em bang li hemû jina dikin li vî heştî adarê li fikrê serokatî xwedî derkeve û keda serokatî xwedî derkeve, rabine kolana û bi destê yek û do bigirin her jineke li cîhanê bê rabe vî heştî adarê pîrozî bike ji xwe. Îro sîhê meha a didoyê em ê înşallah derbasî meha adarê jî bibin. Em ê heştê adarê jî dor heft roja heşt roja maye em ê heştê adarê jî hemû jinê cîhanê li serokatî li hemû jinê li şervanê li çepelê şer de em pîrozî dikin. Em dibêjin daxwaza me ji hemû jina re heye, îşa hemû jina yek e. Jina kî jina li her çar parçeyê Kurdistanê be îşeke wê bê Şingal bigire heta Bi dewleta îşa wê jinê hemû yek e. Lazim e jin destek bide yek û do û bi destê yek û do bigire vî heştê adarê pîrozî bike ne weke her salê dî. Û şexsê wê wê keça me kezî hatiye jî kirin jî lazim e em hî îsal vê heştê adarê bitir pîrozî bikin û hêz bikin û qewet bikin. Belê. Belê em bêjin roja heştê adarê ji xwe jinên Êzidî di vir wê rîsalekê gehînin. Heke hebûna jinê îro di vir de heye û bi rêxistin kiriye. Em bêjin salekê di pêşiyên mînê divê jinên Êzidî di ser çi bernamicî bixebitin em bêjin taybet ev nexweşiyên ku îro li Rojhilata Navîn derê dikevin ev aloziyê derê dikevin. Rast e jin tiştê jina tê te xwestin rast e niha 24 saet em kar û xebat dikin em li kolayne ne besî têrê nake. Çima têrê nake dijminê me hî bitir e. Vêca divê hî em bitir hêza xwe qewîtir bikin, rêxistina xwe qewîtir bikin, fikrê xwe qewîtir bikin, em jina li dora xwe kom bikin da em karibin wê rîsalê temam bikin. A tiştê em dibêjin ev e. Belê, saet xweş, spas. Sax bî, spas. Belê bînerê hêja ev peyamên jinên Êzidî bûn yên Şingalê piştî fermana sê heşt got Rastî êrîşa wan hatibûn heke xwe bi rêxistin kirin, xwe bi rê ve birin. Îro bûyîne hêzeke civaka Êzidî. Karin li hemberî her pîlanekê bi çalakiyên xwe, bi helwîsta xwe dijî wan pîlana derkevin. Ev peyama wan bû. Belê bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka dî. Bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.